Mele Henîfî behsa Belê û Feqiyê Belê kir. Îca ez ê jî meselekê li serê bibêjim. Wextê pir zû ez çûme Îstenbolê. Ehmedê Mihemedê Sofî duruma wan baş bû, tebî ew birayê mezin bû, li ba hev bûn ew Medenî û Şikrî bi hev re dixebitîn. Ez ew şev bûme mêvanê Ehmed, wê gavê neçûbû hecê tebî pir zû bû. Min jê re got wele tu çamaşîr makînesîkî ji feqiya re bikirî, got bira be seyda ser çava re. Tebî li Îstenbolê çamaşîr makînesî nekirî, pirsî herhalde çiqas be ji perê çamaşîr makînesiyê zêdetir pere da min. Ku ji Îstenbolê vegeriyam, ez hatim Bismil, Şêx Mihemed jî tesadufî li wê derê bû. Ez û Şêx Miheme em çûn ba Hecî Şêx Mûs Beko. Me li wê derê çamaşîr makînesî ji feqiya re kirî. Bi perê ku Hecî Ahmed dabû pere ji berê jî ma. Hecî Şêx Mûs jî ewî jî xêra xwe hinkî xistê kê tevî got kirîna wî ewqas e, ewqas jî xêra min tê da. Îja çamaşîr makînesî ji xwe serwîs tîne, serwîsê anî hat belê rokî serwîsê çamaşîr makînesiyê girê dida. Feqiya jî çay çêkirin. Heta ê serwîs jî makîne çêkir ew kir nîşanî feqiya da. Gera wî ew ka wî ku çay çêkirin. Wê gavê eywana camiyê negirtî bû, eywan vekirî bû. Vê paşê hate girtinê dîwar lê kirin ku Mele Celal hat. Em li wê derê rûniştîne berî nîvro ye. Em çay bi hev re dixwin. Wele Hecî Reşîd hat. Rehma Xwedê li miriyê û li wî û li temamê miriya û miriyê me teva bin. Xwedê temamê miriya bi rehma xwe şake, me ji xatirê xêra wan nede mehrûmkirinê. Wele Feqiya Qedehkî ji Hecî Reşîd re jî çay dagirt. Çaya xwe ewî jî qurtkî didiya lê xist lê nexist. Got Seyda, got ha, got zarok kî ne? Min got le çamaşîr makînesî cilşo me ji Feqiya re kirîbû. Îja ê serwîsê ne hatin girêdan heta wan makîne girê da Feqiya jî çay çêkir. Vay em çay dixwin, way tu jî hatî nesîbê te jî hat serê. Hebû deqekî ma got Seyda, got ha, got te çima mala me xera kir? Xwedê zane ez sar bûm. Min nizanibû ka çi ye neyîn neysî ye ji bo çi dibêje ez nizanim. Tişkî bi hemdê xwe nabînim dora xwe. Ê go Seyda, go Xwedê jê razî, go feqî dihatin tayînê cilê xwe tanîn ya didan sevîkî dişandin. Go wele cilê feqîya berî cilê me dihatin şûştinê. Go ewilî maliyê me cilê feqîya dişûştin. Oqat dikirin, didan sebîkî dişandin camiyê ya roja dinê ku batena tayînê ya êvarê ew ê cilê feqiya qat dikirin, dipêçan didane wan. Got xêrekî ji mala me diçû, gote mala me xera kir, wê xêrê jî ji destê me birî. Îja wele îro Feqî em li ser belê bibêjin ku Mele Henîfî li ser belê ku ê zengîn dewam lî dikare xêra bike îja vinde. Her malê beliya gelekê wan hem şeveqê hem êvarê tayîn ji mala wan diçû. Hineka jê danê şeveqê didan hineka danê êvarê didan. Û cilê temamê feqiya tebî ê nivîna jî kewkbûna tev dişûştin, ê qetandîbûna cilekî feqiya qetandîbûna ê berê tebî pîne dikirin, didirûtin, ji wan re dişandin. Îca wele pê xêra hanê bîlxase însanê ku dirûma wan kêm in. Ê rebena gelek jê dirûma wan kêm bû, feqîrî berê pir bû. Nikaribûn herin torbê şekir bi kîloya çay ji feqiya re bînin, qutiya helawê bînin, bi zorê îdara xwe dikirin. Ema her ro her ro ê hineka rojê du cara şeveqê û êvarê ê hineka ya şeveqê ê hineka danê êvarê tayîn ji mala wan derdiket xêr ji mala wan diçû kaniya xêrê bû diherikî dewamlî diherikî ew xêr wela ew xêr îro hatiye birînê ew xêr îro hatiye birînê xêr ji mala wan dernayê gerekî van feqîra Ê dirûmê wan kêm gerekî şînê bikin. Salê carkî gere vê şîna hanê bikin ku ev xêra hanê ji ber derê wan hatiye birînê. Ê ji geleka re çê nabe. Îca binde cêvka wan de heye jî çê nabe ji wan re ku tiştekî bikirin bidin hinek feqiya. Tebî îlla xelk digere xêrê didine wan ez ji bo vêna daîmî re dibêjim li ser feqiya ku dikirin ne ku xêr ji destê wan dernayê. Tiştekî wisa di niyeta me de jî tune ye ku em bibêjin. Îlla her kes di gorî xwe de xêrê dike ema evêna herro herro bû. Pirê cara em jî xêr ji destê me dernayê îca binde herro herro. Ema gava feqî hebûn. Hineka şeveqê û êvarê tev dida, hineka danê şeveqê tayîn dida, hineka danê êvarê dida, cilê wan dişûştin, bi kêf, bi eşq, firaqa dişûştin. A ewan feqiyê ku li belê xwendine, pirê wan em dibêjin, em ji wan godarî dikin, dibêjin temamê beliya di xêrê me de ne, di xwendinê me de ne, bi sebeb wan me vê xwendinê kiriye ku li me ne nêrtana me nikaribû vê xwendinê bikirana. Îca Xwedayê Teala me bide xatirê wan feqiya û Xwedayê Teala xêra her kesî jî qebûl bike, ji bo xwe bide gerandinê bike wesîla cennetê ji bo temama înşallah. Xwedayê Teala me wan bi rehma xwe şake, îşê me we wan temama li hevdû bîne, me ji qeza û belaya bide mihafizekirinê ya Rebbî, temam bimînin di xêr û xweşiyê de.